Êş û sewda min li cem te ye. Derd û derman li ba te ye. Êş û sewda min li cem te ye. Derd û derman li cem te ye. Bawer ke dil ji te re ye. Ji te pê ve makî min heye. Bawer ke dil ji te re ye. Ji te pê ve makî min heye. Hêş û sewdan li cem te ye. Derd û derman li ba te ye. Hêş û sewdan li cem te ye. Derd û derman li ba te ye. Te nebînim halim nîne, şahî li min dibeşîne. Te nebînim halim nîne, şahî li min dibeşîne. Dil her demê dinalîne, wer birîna dikewîne. Dil her demê dinalîne, wer birîna dikewîne. Te nebînim halim nîne, şahî li min dibeşîne. Te nebînim halim nîne, şahî li min dibeşîne. Dil her demê dinalîne, wer birîna bikevîne. Dil her demê dinalîne, wer birîna bikevîne. Bawer ke dil ji te re ye, ji te pê ve makî min heye. Bawer ke dil ji te re ye, ji te pê ve makî min heye. Hêş û sewdan li cem te ye, derd û derman li ba te ye. Hêş û sewdan li cem te ye, derd û derman li ba te ye. Min navê te li ser dil kola, dilê te bûye jî pola. Min navê te li ser dil kola, dilê te bûye jî pola. Yek gotin xweş mij te nedî, ez kirim dînê çola. Yek gotin xweş mij te nedî, ez kirim dînê çola. Bawer ke dil ji te re ye, ji te pê ve makî min heye. Bawer ke dil ji te re ye, ji te pê ve makî min heye. Hêş û sewdan li cem te ye, derd û derman li ba te ye. Guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz bi dengê mêvanê me yê qedirgiran, mêvanê me yê hêja Zubêr Salih xelekek nû ji programa we Dengê Hunerê dest pê dike. Ev dem û hemî demê we keyf û xweşî be. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe, ez bi xêr hatina wî dikim. Mamosta te îro stûdya Rêbaz te ronî daye, te stûdya programa Dengê Hunerê te ronî daye. Ez bi xêr hatina te dikim. Spas dikim gelek memnûn. Stûdya we berê bi we ronî ye. Bi rengê te ronî yê, bi kar û barê we ronî yê. Ez jî ez bêjim mêvan im, na em bêjin ciyê me ye ev. Belê mamosta mala we ye bi rastî. Helbet bêguman spas kim ji bo pêşkêşkirina te. Hêvîdar bûm em karibin tiştekî xweş ji wana guhdara pêşkêş bikin. Belê gelek spas mamosta ez carek dî jî bi xêr hatina te dikim ku li Kurdistanê û her wiha stûdya Dengê Hunerê. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz berê ji ez dibêjim ji berî sêçar heyvekî sêçar mehekî me mêvandariya hunermendê hêja Zubêr Salih kiribû lê me gelek stran ji aliyê ji aliyê bîner û guhdarên me hatibûn daxwazkirin lê me nikarîbû em daxwazên we hemiya bi cih bikin ji ber wê yekê me soz ji mamosta Zubêr Salih biribû ku carek dî heger mêvandariya Kurdistanê kir ku bibe mêvanê stûdya Dengê Hunerê û daxwazên we her stranek we hebe her daxwazek we hebe hûn dikarin bi riya komêntan li ser rûpela me Rêbaz News hûn bişînin, hûn komêntên xwe binivîsin, hûn bi rêya name her wiha li ser WhatsApp û Viberê jî ku jimara me wê hê niha ji aliyê we ve diyar be ew jî 0750 774 76 73 hûn dikarin mameyên xwe bişînin ji ber wê yekê îro wekî em bijin em dikarin bijin mamosta wekî civatekî em ê çêkin û ew kesên ku niha bînerê bînerê radyoya Rêbaz in bînerê bernama Dengê Hunerê ne dixwazin ku strana bixwazin ji ber ev xeleke em dikarin bêjin bêhtir daxwazî ye ez naxwazim ez te jî madî bikim ji ber bi rastî tu nih gihayî em bêjin tu gihayî Başûrê Kurdistanê tu gihayî Kurdistanê û me jî nehêla tu hinekî bênvedanê bidî mamosta. Nexem em tim di xizmeta we de ne, her wext wextê me ji bona we yî û em qet rehetsiz nabin, em rehet in. Belê belê mamosta bi rastî hîna me dest pê nekiriye guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz bi rêya komêntan gelek stran daxwaz kirine ew jî strana li min veger hatiye daxwazkirin Sebah el xêrî xana min lê ez dixwazim mamosta ji berî ku tu stranek dî ji me re dest pê bikî tu hinekî behsa Berhemên xwe yê Melayê Cizîriyê ku tu niha amade dikî tu hinekî ji me re behsê bikî ji bîneran re ji hejêkerê dengê te re. Belê ew berhemekî min ana li Stenbolê di çapkirinê de yê, nêzîk ji ana û hefta kêm zêde ew ê amade bibe. Helbet ev çend meh e kesê dixebitim ji heşt helbestên Melê Cizîrî pêk tê. Awazê wan her ê min in, bêguman bi sponseriya Dezgeha Rûdaw. Ewan alîkarî dane min ji bo ku ez karibim vî berhemê xwe biafirînim. Nêzîk ew ê derkevin yanî çend helbestê xweş ê hilbijartîne ji helbestê Melayê Cizîrî. Helbet berî sê sala berhemekî dî jî me afirand ew jî dîsa ê Melayê Cizîrî û dîsa alîkariya Rûdaw bû. Ev berhem çawa bêjim yanî ez ne ji bo îro çê dikim ew ji bo edebiyeta kurdî ye. Yanî ji bo edebiyata çand û hunera kurdî ji ber ku Melayê Cizîrî wek ku min dizanim her kes nikare jê fam bike. Hinekî gotinî zor û zehmet in. Ji ber wê yekê jî kesê ku lê guhdarî dikin tenê kesê rewşenbîr in, kesê nivîskar in, kesê mesela bêjin feqe ne, mele ne, kesê temen mezin. Lê di pêşerojê de ew ê bê wê wê belav bibe miletê baş jê fam bikin hêdî hêdî. Ku tu dikarî berhemên Melayê Cizîrî ku tu bistirî. Wela ew bi sudfakê ez min Cizîrî nas kir yanî ez jî wek her kesekî yanî min jî Cizîrî nas kir di salê 80 de hevalekî pirtûkê Cizîrî ji min re anî got ka veya ji xwe re bixwîne ew jê digotin Eqdê Cewherî di pirtûk bûn. Ji nav wan min xwendê min tiştekî bi bala min kişand yanî bi çar zimana helbestvanek binivîsînê ew ê çaxê strana Sebah el Xêrî xana min hilbijart wilo wextê dema min xwend çiringînî ji wê helbestê hat yanî wilo tiştekî xweş Sebah el Xêrî xana min şehî şêrîn zewanê min yanî wilo tiştekî balkêş bû. Min got ez ketim nav behra Cizîr îdî ez nema karîbûm jê xelas bama eva ji wê şexê heta ana bêtirî van nêzîkî 17, 18 helbestê Cizîrî ez awaz didim. Min dî ku ez karim Cizîrî bixwînim. Ji ber ku gelek hunermend hene ne ku ez wan kêm dibînim lê xwe bi qasî Cizîrî nadim. Ji ber Cizîrî ê ku bixwîne divê gelekî durist bixwîne. Karib xweşik lefza gotinî pêk bînin. Karibin awazana helbestê Cizîrî jî gelekî zor e. Ne wek ne wek helbestek Cegerxwîn an jî em bêjin Xwedê ji wan razî be Seydayê Tîrêj be an jî Seydayê Keleş be an Taybetmendî ku heye. Belê mamosta wexta tu em bêjin gotinên Melayê Cizîrî tu hilbijêrî gelo wexta gotinek tê pêşiya te heger em bêjin tu nikarî bi wê gotinê bêjî yan jî tu em dikarin bêjin ino xelk bîner û cemawerên van em bêjin vîn vî rengî tu digihorî wê gotinê yan wekî xwe tu dihêlî? Na gerek wek xwe bimêne ji ber ku. Wisa hatiye nivîsandin divê wisa bimîne. Yanî ez maf nadim xwe ku ez biguherîm. Melayê Cizîrî eger eger li jiyanê baya ez di dema wî de mama belkî ew şexê min jê pirsîba min gota mesela Seyda ez ê karibim vê gotinê biguherim. Lê berî 450 salî nivîsandî ew ê her gotinek nivîsandî di bin fikrekê nivîsandî. Yanî ez nikarim îro ez bê mesela ji ber ew bêje sebah bi xêr ez bêjim sibate bi xêr xana min. Çênabe yanî wî wisa nivîsand gerek yanî bi wê esaleta xwe bimîne, bi wê duristiya xwe bimîne. Belê. Gelek spas mamosta ez ê berê xwe bidim kesên ku me re beşdar jî. Amir Hesen, Ebû Hisên, Şivan Ebdû, Semîra, Nalîn Hesen êvar baş bi rastî komên şandine tenê silav e ew jî Nalîn Hesen dibêjê Sebah el xeyrî xana min jî û li min vegere evê du daxwaz li ser yê kiriye. Mamosta ez nizanim te çi Hozan Xelîl êvar baş Semîra Şivan Ebdo êvar baş ji bo te xêr hatina mamosta Zubêr jî dike gelek spas ji bo komêntê te ev roj şeref roja we baş be Dilyar Sofî êvar baş gelek spas ew jî silava ji mamosta Zubêr re dişînê Hesan Hesan Celal Kurdî Hemûdê Hemûdê Muslim êvar baş mamosta niha nizanim te çi ji we re amade kiriye ku tu bêjî Belê niha jî em ê navberekî kurt û em ê li we vegerin. Nekir tiştê te kir kesî nekir îdî demat min dibînî tu xwe dike te min nas nekir tu xwe dikî te min nas nekir îdî demat min dibînî tu xwe dikî te min nas nekir tu xwe dikî te min nas nekir li min veger li min veger li min veger li min veger te şewtan dil û ceger te şewtan dil û ceger li min veger li min veger li min veger li min veger te şewtan dil û ceger te şewtan dil û ceger. Elbertemet min nabînî tu çavê xwe dixapînî ez bertemet min nabînî tu çavê xwe dixapînî tu dibihurî û nakî silav ev dil ji kestî dimînî ev dil birîndar dimînî tu dibihurî û nakî silav ev dil birîndar dimînî ev dil ji kestî dimînî li min veger li min veger li min veger li min veger te şewtan dil û Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz carekî dî em li vegeran e daxwaza lêborîn li we dikim. Kêşekî teknîkî ji deng hebû me jî xwest em ji we re çareser bikin. Niha jî Şivan Ebdû daxwaza strana Sebah El Xêrî xana min kiriye ne tenê wî geleka daxwaz kiriye. Hunermend Zubêr Salih amade ye ku vê stranê ji we re pêşkêş bike. Kerem ke mamosta. Ax, ax. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zebanê min Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zebanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi date tu Çi wî şîrîn sifatî tu Newe qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sebahul xeyrê ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê Ax ax. Sabahul xeyrî mesta min Letîfa cam bi desta min Sabahul xeyrî mesta min Letîfa cam bi desta min Xemar û mey peresta min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bibin ber çerx û etles min Ji xeyrî te nebit kes min Bireş tozîn miqewse min Di benda zêlf û çûkan im Sebahul xeyrê ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê Ax ax. Ji wê zilfê, ji wê bendê Rahabim lê ji peywendê Ji wê zilfê, ji wê bendê Rahabim lê ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sohtim şibhetê findê Şibhê şem'û şemalim ez Ji ber hubba telalim ez Zeîfim wek hîlalim ez Sîfet gêwîn dikalim ez Bi bilbil re bi fîxanim Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava bibînim bejn û balayê ax ax. Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrit bidayê xwe Mesîhayê li peymaran Şehîdî şîr û mûkaran Kirî amanc û nûbaran Li dîdara te heyran im Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê ax Gelek spas mamosta destê te sax be hestê te sax be. Mamosta me gelekî behsa vê stranê kiriye bi rastî me lêdanên berê de jî lê ev strane gelo xelkê Em bijin bîner û cimhûrên te kiriye weke nasnameyekî ji bo Zubêr Salih yan te? Ew bi xwe ber bûye nasnama min. Belê çima ye? Ji ber ku ev stran em bêjin rengekî taybet bû. Yanî stranek bi rastî balkêş e. Yanî ev rengê hanê di nav miletê Kurd de kêm hatî gotin. Rengekî tesewuf tê de heye. Mesela mesela ku bi çar zimanan hatî nivîsandin. Gotina destpêka wê Sebahul xêrî xana min. Yanî di nav Kurda de mesela ev gotin nehatiye siba te bi xêr. Mesela Stranek wisa nehatî. Ve dubare xwe bidê gelek datînin ser halê xwe yê WhatsApp gelek sibaha zû datînin ser Facebookê xwe datînin ji hev re diçînin sebah û xêrî xana min. Fe bû nasnama min. Yani ana tu kesê ku Zibêr Salih nas nekî jî bes dibêje sebah û xêrî xan dibê em nas dikin wî. Yani demek li her çar parçeyê Kurdistanê jî hatî belavkirin û milet jî hez kirî. Destpêka wê ne wisa bû. Destpêka dema min got gelek hanekî xwe pê dikirin. Hinek ji hevalên min ê hunermend. Ji xwe do ez li Qamişlo bûm. Belê. Na biborîn ez li kampa Domîs bûm. Min mijarek vebû ser vê stranê min got dema pêşî ku min got hevalên min digotin hevalê hunermend. Gotî ew Zubêr çi gotî Quran Quran lihenandî ayat lihenandine. Yanî ayatê Quranê hatî lihenandî. Cizîrî nas nedikirin. Pir insan henekê xwe pê kirin di destpêkê de yanî nû çar zimana hêdî hêdî piştî ku nas kirin Cizîrî bêkî êdî hat qebûlkirin, hat hezkirin. Yanî ew bû bû nasnama min. Bi rastî jî bû nasnama min. Yanî ez dibêjim heta ez hebim ew piştî şûna min jî yanî ev sebah xêr ket dîroka miletê Kurd e. Tu carî ew ê ew ê yani zane ev çend salê vê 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 stranê. Ev ket sala 30 sal. 30 sal. Di 88 de yî. Emrê vê stranê 30 sal. 30 sal. 88 ana jî 2018 yî. Yanî 30 sal çêdibe. Belê yanî dema em bijin te heştî û duan de heştiyan de te dest bi karê hunerê kiriye piştî wê heşt sala te. Yani ez berî wê jî muzîk min digot. Belê ez dibêjim bi heştê û tu dibêjî heştê û heştê de ne? Erê. Belê heştê de heştê û duê de te dest bi karê hunerê kiriye dema yanî dema te dest pê kirî çend salekî te ev strane. Ez biçûk bûm min dest pê kir. An hinek wextê ku bifikirin ê bêjin eger di heştê û heştê de ev stran çê kirî dê meka temenê çi qasê. Belê ferqa dengê te di wî demî de û niha em dibêjin gelek e gelo Dema te ev strane yekem car gotî. Dengê min nehatiye guhertin. Dengê min ji dema min dest pê kir, ez nav temê dema xwe ez biçûk bûm dengê min zirav bû. Salê heştê wan çaxa de dengê min zirav bû ji ber bi zarotî gelkî bi zarotî. Mesela emrê min şeş heft sal bû min dest muzîkê kirî heta niha. Û dema min dest pê kirî jî min stran çêkirine, min stran afirandine. Ji ber wê yekê jî gelek mesela carna min dibînin dibêj zû dime Zibêr Sara bîstî û mana te dibînin tu ro tu ji wan xwaneyî tu ne. Êdî min ji ber ku bi zarokî min dest pê kiriye ez zû di mejiyê we de me. Ji ber wê yekê ez yanî ez temenê min ew temenê pir mezin e. Ez hîn neh di destpêka jiyana xwe de me. Belê temenek dirêj bê mamosta. Ez li komentê bîneran vegerêm. Elî belê behsa Şevdar Kobanê dem baş ji bo te jî silava ji mamosta Zibêr re dişînê. Nîhad Nîhad Nîzar gelek spas ew jî behsa Deng dike Reşwan Me'ê spas. Fewaz Kurdiş dibêje silav û rêz ji bo Radyoya Rêbaz û herwiha ji bo hunermend. Gelek spas ji bo te Reşwan, Zuhêr, Ronaz Es'ed. Gelek spas Zozan Bedirxan dibêje dibêje tê vegerî Rojava belê pirsek ji te kiriye Zozan Bedirxan. Zozan ev dema rojekî ez bijim mamosta Zubêr ji Rojavayê Kurdistanê vegeriyaye ji bo Başûr. Belê Nîhad Şevdar gelek spas Zuhêr Muhtez Muhter belê gelek spas ji bo komentê we Seher Bedro êvar baş Mamosta nizanim strana li min veger ew jî hatibû daxwazkirin bes ez nizanim te amade kiriye. Ez karim bêjim. Hez bikin ez ê bêjim. Na heger tu hez key stranek dijî ku te amade kiribe ji bilî wê me gote 360 stran Belê me me soz dabû ku em her carekî em beşek ji wan strana bêjin. Gelek wext lazim heta ku 360 stran di bernameyê de bê gotin. Ne. Belê mamosta em ji stûdyo naçin em ê li vir bimînin. Ez ha amadim bor em tu karê bitinî. Belê kerem ke. Em çi bêjin yan? Mamosta basê min vek hatiye xwestin lê tu bi dilê xwe yî heger te çi stran amade kiribe tu dikarî. Tamam. Tenê me got îro daxwazî ew çi daxwaz bikin em ê bêhtir li ser daxwaziyê wa herin. Erê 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 jînê. Erjînê ez bêjînim bêjînim bî te Erê erê jînê. Ez nememim, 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 nememim dûrî te. Erê dînê, erê, erê dînê, dîndarim, ez dîndarim ji bo te. Erê, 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 erê jînê. Rojê sedcar ez dimirim, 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 dimirim ji bo te. Erê kubar ji kevir e, ji kevir e, ji kevir e, ji kevir e dilê te. Rojê sedcar ez dimirim, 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 dimirim ji bo te. Erê kubar ji kevir e, ji kevir e dilê te beraz bimirim. Dema berê dema em çûk bûn nayên, nayên, nayên bîra te. Beraz bimirim, beraz bimirim ji derd û kul û xemê te. Erê, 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 erê jînê ez bijînim, bijînim bî te. Tu kanî xwediya sozê bes ej mir bêje sibê. Tu kanî xwediya sozê bes ej mir bêje sibê. Benda te me tu te îdî were ji bo Xwedê, îdî were ji bo Xwedê. Çi bikim ji çav te nebînin, karê wan tim girî ye. Destê ji kes ji te dûr be, di zenda de şikestî ye. Çi bikim ji çav te nebînin, karê wan tim girî ye. Destê ji kes ji te dûr be, di zenda de şikestî ye. Zû were xwediya sozê, bes ez mir bêje sibê. Zû were xwediya sozê, bes ez mir bêje sibê. Bes e, bes e, bes ez mir bêje sibê. Çi bikim ji dil dûrî te be, her dem bi êş û jan im. Ger nenoşim ez ji lîva tişkî jînê nezanim. Çi bikim ji dil dûrî te be, her dem bi êş û jan im. Ger nenoşim ez ji lîva tişkî jînê nezanim. Zû were xwediya sozê, bes ez ji min re bêje sibê. Zû were xwediya sozê, bes ez ji min re bêje sibê. Bes e, bes e, bes ez ji min re bêje sibê. Spas xweş. Şopînerên Radyo Rêbaz hûn dikarin li ser pêla 102.3 li Rojava û Başûrê Kurdistanê hûn Radyo Rêbaz bişopînin. Her wiha wekî me gotîn dikarin li ser rûpela me ya Facebookê Rêbaz News hûn nameyên xwe bişînin, hûn pirsên xwe arastî Mamosta Zubêr bikin yan jî daxwazên stranên we bivêt. Mamosta Zozan Bedirxan pirsek ji te kiriye gelo dibêje gelo Mamosta Zubêr te helbestên Helbestvan Emerê Le'lê te carna stran û jê gotine, em dibêjin te kirine stran? Mixabin, mixabin nesîb çênebûyî ku ez bibêjim. Belê. Yanî ew firset çênebûyî, nizanim pirtûkî bi destê min neketine, çawa ji min derbas bûye nizanim. Belê. Yanî ji xwe tiştî wî Xwedê jê razî be gelekî xweş im. Nemir Mihemed Şêxo gelek tiştî gotine. Belê gelek. Pir hunermenda gotin lê nebûyî şens. Yani mesela ê wî jî ê em bêjin Feradê Eçmo ew jî gelek helbestê ê ê stranê tedî ana şe'r xînayî heyî helbesta a ji bo stranê heyî helbest jî henê tenê helbest ji bona edebiyata kurdî tenê ji bo xwendinê ne. Ê helbestê ê Emerê Lalî em bêjin û ê Feradê Eçmo her du jî helbestê stranê dinivîsandin. Çawa heta ana wilo nebûyî şens ku ez tişkê wan bibêjim Ez jî nizanim bi rastî. Min negot. Belê mamosta heval Kurdistanî ew jî nizanim diyar e xelkê bajarê Dêrikê dibêje bila mamosta stranekî li ser Dêrikê ji me re bêje. Belê û her wiha stranekî dî bavê Ferhad dibêje strana ji mir nebê tu çawa yî hatiye daxwazkirin. Ji mir nebê jî ji mir bêj nizanim ji mir nebê nebê tu çawa yî. Êva Ebdo Zuhêr Zuhêr. Her silavê xwe Zana Elî Mahabat Abdullah Bengî Neso ew jî hunermend e silavê xwe ji te re dişînê. Fewaz Kurdiş gelek spas ji bo komênta te. Mamosta hunermend çawa dihêlê em dikarin bijin bi teme wexta bi emir mezin dibe yan beref em bijin mezinbûnê diçê çawa dikarê hîfazê ser dengê xwe bikê? Bi çi rê bi çi rengî dikarê? Zanê deng hene xwezayî ne em bêjin ji xwezaya xwe de xwe re nabin. Pir deng hene mezin jî bûne, hunermend pir hene ez karim gelek nava jî bêjim. Çendî mezin bûne her deng wek xwe mane, nehatin guhertin. Kesî jî hene dengê wan der deng bi îxtiyarbûna wan re, bi mezinbûna wan re dengê wan jî hêdî hêdî kêm dibe, taqet namîne. Kesê ku mesela bêjin min az dikin, dengê min ji dema ku bihîstin hetan re dengê min her wek xwe mayî. Ez jî dibêjim weke xwe mayî. Na na nehatî gotin bi rastî jî. Ama ez jî temenê min mezin nebû ji ber wê kî nizam hîn. Na mamosta te hîna em bijin bi hîna şebabê te hîna gencî ciwanî. Spas dikim sax be. Yani hefa ser deng helbet ana mesela gelek dibêjin çixare tesîrê dike. Belê. Çixare ew tesîrê li deng nake ku deng xweş bike yan xerab bike. Lê tesîrê li nefesê dike, nefesê kêm dike. Belê wexta nefesê kêm dike bandora wê tesîra wê li ser deng nîne? Na ne li ser deng li ser taqeta li ser taqeta çendî dikare dengê xwe bilind bibêje, çendî dikare stranê dirêj bibêje, çendî dikare mewala a dirêj bibêje bê gotin nefesê bisîne. Ji ber Yanî tesîra xwe bêhtir li pişka însan dike, li devera nefesê dike, ne li hîbal sewtiyê nake. Hîbal sewtiyê xwe dimîne. Yanî ev damarê ê deng, tiştê deng ew wek xwe ne, tu problem tê çê. Lê carna mesela bêjin îltîhabata çê dike. Mesela ez ji ber ku disirim disirim û ez cixareyê jî vedixwim. Ana dema dawî ez dibînim êdî Çarê tadel min kiriye car cara nexweş dixîne dengê min. Lê ne ku deng nexweş bikin na deng wek xwe ye. Lê nexweş dixîne taqet namîne. Ew. Belê. Belê mamosta stran wekî min ji te re gotî ew strana hatiye daxwazkirin strana ji mir nebê tu çawa yî heger tu amade bî tu vê stranê jî pêşkêşî guhdar û bîner û şopînerên radyoya Rêbaz bikî. Ew stran di 95 de yî. Yani gotiye belkî tam tev ne ez ê du perça jî bibêjim. Ekîd ê du perçe bibîrim. Ji mir nebe tu çawa ye bes li min bikî silavê ya dilê te xweş xuya ye Pêzanim gote min navê ji mir nebe tu çawa ye bes li min bikî silavê ya dilê te xweş xuya ye Pêzanim gote min navê. Kes nemîne li dinyayê ji te pê ve li ber çava ev dîlê min nayê rayê te naxwazim ez bilava kes nemîne li dinyayê ji te pê ve li ber çava ev dîlê min nayê rayê. Te naxwazim ez bilava ji mirine bê tu çawa ye Ez li min bikî silavê ya dilê te xweş xuya ye Bizanim gote min navê ji mirine bê tu çawa ye Bes li min bikî silavê ya dilê te xweş xuya ye Bizanim gote min navê. Belê. Gelek spas destê te sax bê. Mamosta ev pirsa ez dixwazim ji te bikim. Tu wekî hunermend Zubêr Salih hunermendekî em dibêjin gelekî jiyana hunerî jî derbas kiriye. Strana herî bandorê tesîrê li ser hunermend Zubêr Salih kê çi stran e û gelo ew strane ya wî ye yan jî ya em bêjin hunermendek din yên Kurd e ku heger em bêjin hunermend Zubêr Salih dixwaze stranekî bêjê dixwaze bêhna xwe bi stranê fire bike heger em bêjin bêhna wî teng be yan aciz be gelo ew çi stran e ku herê xwe bidê cihekî û hilbijêrê û wê stranê bêjê. Ew zanî li gorî nefsiya me re carna carna mesen em ê bêjin tu di haletek evîndarî de yî tu stranek evîndarî bêjî ew tu jî hez dikî. Mesen Tu û hevala xwe ji hevdu aciz in, mumkin strana li min vegere ez bêjim. Mesela, min bêriya dayika xwe kiriye, strana a ser dayikê dibêjim. Boyerek tê ber çavê min, mesela mumkin e strana ser birayê xwe bêjim. Tiştê ku yani tiştê ku herî bandor li ser min kir, mesela strana ku min ser birayê xwe got, ket nav miletê Kurd jî ez karim bêjim, ew jî wek Sebahelxêr yani kêm zêde nêzîkî em bêjin her mala Kurd li wê stranê guhdarî strana lê dayê a ku min ser birayê xwe gotiye. Ew bandor gelek ser min kir. Em bêjin ya dijî ya ku min li ser dayika xwe gotiye. Dema ez penaber bûm ez ber bi Ewropa çûm. Ew ê çaxê min stranek ser dayika xwe min xatir ji te xwest dayê û min da serê. Ew stran min got Helbet ew jî bêguman gelek milet jî hez kirin. Yanî stran hene dikevin rihê insana de tu nikare xwe jê xelas kî. Dimîne perçak ji me re. Yanî dema ku carna mesela ez dayika min tê bîra min strana a min xatir ji te xwest dayê mesela ez bêjim. Carna mesela boyerek tê ber çavê mesela birayê min birakê min ez bi du sala jê mesir bûm bi destekê xedirê hat kuştin. Carna ez tenê rûz wê jî dibêjim. Car cara mesela stranê ser xerîbiyê cem dicin. Yanî ew saeta ku tu tê de yî. Girêdaye bi êşa ku tu di jiyanê de em dibêjin ya. Bêguman. Lê stran mesela me got a lêdayê a min ser dayika xwe gotiye, a min ser birayê xwe gotiye. Evana ê ku taybetmendiya min in. Evana evana ê ku li ser jiyana min in. Yanî gelek cara ez tenê rûştim min kes li ba min tune tenê min ji bo xwe tenê min strana min xatir ji te xwest dayê min gotî gelek cara jî ez pêr giriyam. Ji ber ku ez 18 sal e dûrî dayika xwe ketim. 18 sala me ew nedît. Di salê wê dawî de dema nexweş ket û çû ser lovanê xwedê jî min hez dikir hema tenê ez ez bes carekê tenê ez wê hemêz bikim, carekê tenê ez xwe bavim hemêza wê, carekê tenê destê wê maç kim. Ew jî nebû nesîb. Ê ew ma wek nuqtak reş li ser dilê min, nuqtak di jiyana min de ma min dayika xwe di rojê wê dawî nedît. Belê dilovaniya Xwedê lê bê lê û birayê te jî bê. Mamosta te behsa her du strana kir ku gelekî bandorê li ser te kir. Dixwazim parçekî dibêjî te stranek ji wan hilbijêrî û parçekî ji wan hilbijêrî. Ez ya min xatir ji te xwest daye. Belê kerem. Min xatir Ji te xwest dayê û min da ser rê. Ez li xwe tenê giriyam guh neda te lê. Heyfa şîrê gote da min li min helal kî lê. Te sparistim ji tu pişka ji marê çolê. Te sparistim ji wê sermê ji havîna zor û germê ji wan ava ji agira dayê ez deyndarê te me. Te sparistim Ji wê sermê, ji havîna zor û germê, ji wan ava, ji agira dayê ez deyndarê demê. Derd û kula mezin kirin bi êş û janê. Roja xwe xweş te nedî ez bi qurbanê. Bi derd û kula mezin kirin bi êş û janê. Roja xwe xweş te nedî ez bi qurbanê. Çendî pesnê te bidim ez nikarim dayê Bi çend xam û çend deftera feda wî nayê Di wan şevê berfa û sar Di mêza xwe digerm kirim Bi çîroka û loradinê dayê te ez bi xew kirim. Di wan şevê berfa û sar Di mêza xwe digerm kirim Bi çîroka û loradinê dayê te ez Bi xew kirim min xatir ji te xwest dayê û min da ser rê. Ez li xwe tenê giriyam guh neda te lê. Gelek spas dest û hestê te sax bê mamosta bibore heger min ev stran jî ji te daxwaz kir. Gelek spas ji bo te ez ê hin berê xwe bidim komentên kesên me re beşdar. Menal Hesko dibêje silav ji bo Radyo Rêwaz û ji bo hunermend Zubêr Salih û ji bo min jî gelek spas mamostayê hêja Menal Hesko. Silavê me jî ji bo te Şivan Ebdo Gelek spas Cîhad Jaro silav û rêz dibijê ji Hewlêrê ta Rojava ji bo mamosta Zubêr dibijê te birînê me vekirin mamosta gelek spas ji bo komênta te Cîhad Aslan kî bû ew jî hunermend Aslan Can ew jî bi me re ye silavê xwe dişîne gelek spas ji bo te mamosta Mihemed Ferho Zana Heso Hozan Xelîl dibêje silav ji bo hunermend Zubêr Salih û strana di nava xelkê behsa min û te ye jî daxwaz kiriye. Hejar Elanê silava dişîne gelek spas ji bo te. Ser çava ji bo Hejar Elanê jî. Belê ez dibêjim hunermend Hejar Elanê belê. Muzîsyanekî zor e ser xwe re ye Hejar. Belê silavê me jê re. Belê gelek spas ji bo komenta te. Kanîwar gelek spas bavê Yara me Yûsif Zehrêt Nercis Bengîn Neso dibêje ez jî dixwazim ku hunermend Zubêr Salih bi gotinên helbestvan Emer Le'lê jî em bijin strana bibêje. Nizanim di behsa kê dibêje Ehmed Şêx Endûrî ew jî dibêje heger Belê hunermend Seîd Yûsif jî silavê xwe dişînê. Silavê me jî ji bo te mamosta. Eger mamosta li vê derê jî ba. Ew erê xwişka. Ne eger lê stûdya me ba niha. Erê wela wela mamoste Seîd Yûsif bêguman ew mamosteyê me yê. Ew em li ber li ser muzîka wî mezin bûn. Destpêka jiyana me, destpêka jiyana muzîkê Seîd Yûsif ew mînaka a herî mezin bû ji bona me, ji bo şexsê min. Ez çavî maçî dikim û destê wî jî maçî dikim. Ew destê wî yê ku biziq bi sedê strana ku afirand. Rêz û hurmeta min ji bona wî heye mamosteyê min e. Hêviya tenduristiyek xweş û geş ji bo wî dikim. Hêvîdar im ku tenduristiya wî jî baş be. Û silav û rêzê min ji bona wî û ez kêfxweş im ku ew jî ana li me guhdarî dike. Belê mamosta ne tenê tu ez dibêjim wekî hunermendê kurd em bêjin rêzgirtinê û hejik hej hunermendê hêja Seîd Yûsif dike êm em ne hunermend in jî bi rastî wek te gotî em hemî ser dengê wî em Seîd Yûsif di her maleka kurd de heye stranê. Seîd Yûsif di di jiyana miletê kurd de miletê ne tenê Rojava li her çar perçeyê Kurdistan Seîd Yûsif mederesayeke Kaniya strana yî, kaniya strana bû û wê bimîne. Belê, belê Hejar Erenî dîsa komêtek şandiye dibêje Zubêr Salih pencemorek e dibêje besma li hunera kurdî ya resen de ye. Gelek spas Mandela Hesen gelek spas ji bo komênta te. Bilind Ebdirehman jî dibêje strana li min veger. Her hatiye daxwazkirin. Mamosta bela xwe ji te venakin ku tu vê stranê nebêjî. Ne tenê. Belê Haşim Mîrza gelek spas ji bo te. Bavê Yara silav ji bo te jî. Xalid Temê êvar baş Hejar Elanî. Bi rastî gelek komênt hatine û ez dixwazim bersiva we hemiya jî bidim. Lê ez dixwazim bêhtir em. Em ê îro mamosta her îro mêvanê me ye. Ez dibêjim wê dîsa careke din berê xwe bidê welatê Ewropa. Em ê îro te mandî bikin mamosta. Ez kêfxweş im hene. Belê te niha çi me re amade kiriye? Strana li min veger her li nava xelkê behsa min û te ye hatiye daxwazkirin û heger te tiştek ji cem xwe jî hazir kiribe stranek ew jî tu bi dilê xwe yî tu bi azadî. Stran pir in yanî li gorî daxwaza em karin bibêjin lê stran wek te ber pêşî got yanî 360 70 stran pir in stran yani elhamdulillah Tirkiye me tije ye. Li gorî daxwaza wan hez bikî li nav xelkê behsa min te ez bêjim. Wisa her tu ji stûdyo dernakevî heger tu yê nebêjî. Tem em xwe jî xilas kin demek berî bername me xilas bû. Li nav xelkê behsa min û te yê Şane li gerdenê rihê min tê de yê Eşqa dila zorê Wallah belo me yê Ez zanim bext reş im şensê min tune yê Ey gidiyê zalimê ey gidiyê xayinê Dostayekî dinê Derdê dila zorê eşqa dila mirine Derdê dila zorê wallah belo me yê Ez zanim bext reş im şensê min tune yê Ey gidiyê zalimê dostayekî dinê. Me civan dabû hev şevanî vê şevê Dev ji hev bernadin rojek ji emir heve Me civan dabû hev şevanî vê şevê Dev ji hev bernadin rojek ji emir heve Em ji hev qut nabin wek dil û kezebê Tu ji min dûr ketî ka bêjî sebebê. Ey gidiyê zalimê, ey gidiyê xayinê, dostayekî din e. Derdê dila zor î, eşqa dila mirin e. Derdê dila zor î, welleh belo me ye. Ez zanim bext reş im, şensê min tune ye. Ey gidiyê zalimê, dostayekî din e. Yar ji min xeyîdî naşînî silava Berem li cem hebûn her saet û gava Gava çavim li ketî sir ketin çava Kî sebeba me bû ey mala wan ava Ne ew ji mir bû ne jîr bûm zava Derdê dila zorî eşqa dila mirine Derdê dila zorî welleh belo me ye Ez zanim bext reş im şensê min tune ye Ey gidiyê zalimê dostayekî dinê. Gelek spas mamosta destê te sax bê tu her sax bî mamosta. Mamosta bi rastî dixwestin stranê dî jî hatine kirin lê ez dixwazim pirsekî ji berî ku em min gotibû ez pirsa nakim lê em dixwe her mamosta li vê derê amade ye û em naxwazin herê ku em pirsên xwe hemiya jê nekin. Mamosta di em bijin di hunera cîhanê de yan jî rojhilata navîn de ya şerqil ewsat de her hunermendek bi ku behsa jiyana xwe taybet bike li cem xelkê jî û li cem wî jî tiştekî normal e, tiştekî adî ye. Çima di nava hunera kurdî de ev diyar de ev tişt nîne yanî wexta hunermendek heger em bijin di hevdîtinekî de bî, di lêdwanekî de bî wexta kesek pirsên taybet li ser jiyana wî jê dikin yan bersivê nade yan jî dibêje ji min nekin yan jî em bijin xelkên me teqebula vê tiştê nakin. Gelo? Em karin behsa jiyana hunermend Zubêr Salih ya taybet bikin. Heta dikarim pirsê xwe bikim. Belê ez dixwazim destpêkê pîrozbahiya te jî bikim. Spas dikim gelek memnûn. Li ser ev li ser xwestina te ya nû em bijin jiyana te ya hevjînî ya nû. Sağ ol spas Tu dikarî ez nizanim ez pirsê ji te bikim ku ev ev kesa te hilbijartiye em dibêjin ev jiyana hunermend Zubêr Salih de ev kesa zû de jiyana hunermend Zubêr Salih de ye yan jî wekî em bijin mufacea sudfe çêbû. Wala ji te re bêjim Lîlav can dizane ser mesela zewac hunermend te gelek dibêjim mesela hunermend gelek jina tînin û gelek bara didin û pir hez dikim ev ya heqîqetek e. Ev ne ji bo ne ne ji ber ku hunermend dixwazin. Mamsa ev jiyana normal de jî nîne. Yanî em dibêjin ne tenê hunermend. Bes çima dema hunermend tiştekî wesa dike diyar dibe yek. Rast em jî wek vê xelkê ne yanî em jî însan in em jî mirov in. Problemê me jî hene em û hevjîn em jî car cara xîlafatê me hene, berdan hene, xwestin hene. Wek her mirovekî ne. Fe lê bi rastî hunermend ez karim bêjim gelek hunermend em bêjin ji însanê normal bêhtir ev tişt di jiyana wan derbas dibe. Ji berî hunermend ne milkê xwe yê. Bêhtir mesin dema xwe dide cemawerê xwe. Bêhtir mesin em bêjin li dervî malê ye. Yanî ew jin car cara tê îhmalkirin bê daxwaz. Ne ku mere dixwaze mere îhmal bike lê ji ber ku mesela em bêjin bînim ser xwe ava divê sal ev çend çend carê me sêm Kurdistanê. Eger jinek me hebe li malê ka ez ê bêjin yanî yanî jinek bi hewcê min ew jî dixwaze ku ez tim pê re pê re herim pê re bêm wextê ku ez bi meha di malê dibihêlim ew jin bi tena xwe bê bêriya min bike ekîd yanî dixwaze ku ew jî wek her jinekê zilamê wê mêrê tim pê re her wer hevalê hevdû re bin. Fe ev yek ji sedemê ku ku problemê Ku nakokî û xîlaf çêdibin, eh. Problemê ku di nav hunermend û em bêjin hevala wan dişî dibe. Ya di da em bêjin hunermendekî ku meselên helbestê stranê atifî dibêjin. Meselên ez hatime naskirin meselên dengekî min ê nerm heye, stranê min ê evîndarî pir in. Ji bo nav gelek car hezkiriyê me jî pir in ji Ji keçika yanî ew dixwazin meselên peywendiyê bi me re bikin, dixwazin ji me re binivîsin, dixwazin sûretekî me re bikin, dixwazin gelek ciwan dixwazin meselên hevaltiyê me re dînin. Ew jî dibe sedemek. Yanî dema ana we got zanê ev meseleyê Facebook û WhatsApp û van têkilî çêdibin jin jî qebûl nake ku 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 meselên hevalê wê ku bi keçika re binivîsîn. Car caran meselên hinek vedigerînin Ji bo ku em wan nexeyidîne, cemawerê me ne, ji me hezkiriyê me ne, ez mecbûr im ez bersiva wan bidim. Mimkin e ew hevala min, xanima min qebûl neke ku ku ez lê vegerêm. Ji ber nikarim bi fehm bike wek hunermendekî. Nikarim qebûl bike wek hunermendekî ku ev hunermend milkê gel e lê dawî dimîne ê min dimîne hevalê me yanî. Ev sedemekê ez ji te re bêjim ser mesela te ku te û hevala xwe a gana ana Me xwestî ji bo xwe. Belê. Sidfe bû yan jî pîlanek hebû yan jî ji mêj dije yan jî tesadufek bû çawa çêbû. Ew bi xwe berî pênc sal e. Berî pênc sal e carekê ez bûm mêvan li mala wan li Nisêbînê. Nisê ew jî penaber bû çûbû Nisê dû vî şerê hanê. Belê. Ez bûm mêvan li malê ev keçik derbas bû. Wilo bala min lê ket ez mêvanê malê me yanî bes wilo keçikê wilo xweşik wilo derbas bû. Wilo hidû awê ew awê min navêna xwe nefsa xwe digot. Min got xwezî ev keçik ji min re vaya. Wilo. Belê te daxwaza xwe xwest. Erê em min daxwaza xwe min xwe min şor got bes min navêna xwe nefsa xwe di tenê. Belê. Lê sitfe çê bû ez jî mev dûr jî axivî min jê bû kesekî te xwestî got na kesekî min nexwestî yanî ez keçik im. Û derbas bû çû. Min tiştek jê negot. Pênc sal derbas bû. Belê. Berî di meha dema ez hatim Rojava di ahengekê de bû sitfak min dî ew jî hazir e wê derê. Li bîra te hat ku ew keçike bû yan jî tenê hema? Ez dostê malê me yanî em ne xerîbî ji hevdu. Fem bang kirin bo ka wericin mirin ji ber em hevdu nas dikin. Ez gel mirin min got min got hîn tu keçikî tu nezewicî got ez nezewicî. Min got baş bû tu nezewicî. Got çima baş bû min got wela min wanî çêtir e. Bi her hal min got ka telefona xwe bide min. Bina mana çiyê xwe taybet dibêjin. Normal yani ez ê bêjim ber her kes bizanibe. Min telefona jê send piştî çûm Elmanya li wê derê min jê telefonek vekir min got yek dosye ez te ji bo xwe dixwazim. Got tu bêje erê ez amade min got te bixwazim ji xwe. Wa eger te got na jî dîsa min nasî hevdû tu mişketî cem min bi ruh riyadî wek negotiye ez dikim tu problem tune ye. Ew jî ji bo wê jî wek wek surprîzekê bû yanî got wela ez rojekê nefikirîm got tu min bixwazî ez ji te yanî bes kesatîk wek te nayê refdandin yanî ev cewaba bû. Got bes ê mecalê bidin min rojek di dosye piştî min got bi te re mehek di meh sê meh ez neecelem ez ti ecelem tune ye. Axir di sê roj derbas nebû her tişt tema bû û malbatê jî tu axivîm û elhemdulillah ana jî. Belê em dikarin bêjin sedema seredana te vê carê ne ji bo wî berhemê nû ye. Na na vê carê ji bo wî ez hatibûm. Belê. Ez hatibûm helbet me me xelat çêkir wek alemê û me me gustîlkê xwe û her tişt û me. Mamosta Şivan çi dibêje keyfa wî tê nizanim gelek çîrok ev key bi dilê wî bû. Walla. Belê Şivan te çi dibê mamosta dibêje te çi dibê çîrok bi dilê wî bû diyar e piçekî tê de em Axir em bijin bandor. zewicîn yanî em zewicîn û her tişt her tişt me mehra xwe birî û ana xanima me yanî nêzîk înşallah ez ê Tê veguhêzî ji bo yê. Înşallah. Belê. Belê em hêviya jiyaneke xweş ji we re dixwazin mamosta. Ez dixwazim vê gotinê bêjim yanî bara milet hes nekin ku em yanî hunermend em dixwazin mesela em biguherin em na na yanî bilakis yanî me dixwest ku ku yanî qet tiştekî wisa di jiyana me derbas nebe. Ez şexsê min yanî bawer bik çi tiştê ku min derbas bûye di bin zirûfna de di bin astengiya de tiştên hene me nikarî bi hevdu fam bikin yanî jiyan di malê de Dema ku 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 şer û pevçûn û gotin û qerbalix çêdibe, ê hunermend êdî şûn dibe diger, nema kar tişta biafirîne, nema kar muzîka xwe miqate be. Belê ba. Fe sedem li çêbûn me êdî nema karîbû em bi dûr me dev ji dû bara da. Ez jî wek insan bêtirî sê salî me serê xwe me. Sê sal bêtir sê sal û nîv çêbû ez bi tena xwe jiyan dikim. Êdî me dî yanî nema nema diqedî yanî ez gerek ez Ez insanek bi me re muştereka jiyana min. Belê mamosta gorî gotinên te, gorî axiftinên te ku her çend bijin mirov em bijin hunermend navbang bibê navdar bibê bandor wê bêhtir li ser jiyana wî ya taybetî hebê. Belê min ji hevalê xwe jî gotiye. Belê ew wî. Helbet aga ana min xwestî jî min jê re got min got bine jiyana hunermend yek dosya wilo ye. Yanî divê got tu vî tiştî tehmûl bike. Ez ne milkê te tenê me ez milkê cemawerek miletekê bi milyonan insan hezkiriyê me hene. Eger tê karibî vê jiyanê tehmûl bike em ê bi hevdû re karin bizewicîn. Yanî eger tu nikaribî jî ana dibêjî ji bo ku sibe tu nekevî vê problemê de. Fe got ku ez jiyana te ez fehm dikim û ez ê qebûl bikim û her tişt yanî qebûl kir. Ka binenî jî înşallah ku ew gor sozê xwe bimîne. Belê gelek spas mamosta li ser van hûrgiliyên li ser jiyana te ya taybet. Belê mamosta me Yûsif strana ez nizanim ez nizanim daxwaz kiriye. Tu amade yî ku tu ji wan re pêşkêş bikî ji guhdar û bîner û temaşevanên Radyo Rêwaz? Sê parça bêjim. Nizanim, nizanim, ez bi avê nizanim. Nizanim, nizanim, ez bavê nizanim Evîn behrek mezin e, ez bavê nizanim Evîn behrek mezin e, ez bavê nizanim Ez bavê nizanim, ez bavê nizanim. Porê siya sulave her tiştê wê li hev e. Golê berba dikeve zimanêm hew nalîve. Porê siya sulave her tiştê wê li hev e. Golê berba dikeve zimanêm hew nalîve. Ax nizanim. Nizanim ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim ez bi avê nizanim. Serî rake Cizîrî pesnê yara min bîde. Binere bê çi hûrî ketiye tora min de. Serî rake Cizîrî pesnê yara min bîde. Binere bê çi hûrî ketiye tora min de. Ax nizanim, nizanim, ez bi avê nizanim. Nizanim, nizanim, ez bi avê nizanim. Evîn behrek mezin e, ez bi avê nizanim. Ez bi avê nizanim, ez bi avê nizanim. Gelek spas mamosta destê te sax be mamosta zê hin komentê hin bixwînim Xalid dibêjî pîroz be kak Zubêr dibêjê bi vê boneyê heger tu bikaribî strana dotmamê ji me re bêjî Serêt Nercis gelek spas ji bo te Muhammed dibêjê mewal gel Gelê ma xirapê gelê mal xirapê daniye daxwaz kiriye Muhammed Şivan Ebdu Muhammed her carek dî bavê bavê Eysem Buhar Ednan dibêje silav û rêz ji bo te û hunermend Zubêr Salih min strana Sebah el Xeyrê xana min divê ez diyarî dayika xwe dikim ev dibêje strana dayika min ya herî xweş e li cem wê Buhar Ednan dibêje Ebû Edhem here pîrozbahiya te dike me Yûsif spas spasiya te dike li ser stranê Zehrê Nercis Farûq Hacî silav û rêz ji bo te jî silavê xwe ji Radyoya Rêbaz û ji hunermend Zubêr Salih re şandiye û daxwaza strana Fermana Şingalê kiriye ez dibêjim û wisa diyar kiriye nizanim stranek daxwaz kiriye Mesûd Ebdulqadir Şivan Ebdû Zehrêt Nercis gelek spas ji bo komentê we Fewaz Kurdî ji her wiha ew jî pîrozbahiyê li te dike li ser bijinxwestina te Ocalan Ebdullah Temê ew jî pîrozbahiyê li te dike. Xoristî Kurd ew jî her pîrozbahiyê Zekeriya, Şivan Ebdo ew hemî pîrozbahiyê li te dikin. Gelek spas ji bo komentên we. Şêrwan Mizêrî belê er silavê xwe ji hunermend Seîd Yûsif re şandiye. Gelek spas ji bo komentê we. Xebat Dihokî jî ew jî hunermend Xebat Dihokî jî silavê xwe şandine. Silav taybet ji mamosta Zubêr re şandiye. Gelek spas ji bo te hunermend Xebat Dihokî gelek spas ji bo te. Mamosta strana li min veger jî gelek cara bi rastî hat daxwazkirin û Sebah el Xeyrê xana min diyar e me got bi rastî bihar me ji te re got û kesên ku daxwaz kirine me diyarî wan kir. Lê heger derfet hebe ku dawiya programê jî bi strana Xalid Elî dibêje êvar baş, Sîpan Ehmed, Îbrahîm Darî gelek spas. Mamosta tê parçekî ji li min veger jî geleka daxwaz kiriye tê ji wan re bêjî? Em karin bêjin. Xeberê kirin. Kesê wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Îdî dema tu min dibînî Tu xwe dike te min nas nekir Tu xwe dikey te min nas nekir Ax li min veger li min veger Li min veger li min veger veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger. El ber te met min nabînî Tu çavê xwe dixapînî El ber te met min nabînî Tu çavê xwe dixapînî Tu dibûrî û nakî silav. Ev dil birîndar dimînî, ev dil şikestî dimînî. Ax li min veger, li min veger, li min veger, li min veger, veger te şewtan dil û ceger. Te şewitandîne dil û ceger. Gelek spas dest û hestê te sax bê mamosta bi rastî dema me jî dawî hatiye. Em bi demê nehsan erê wala em demê nehsan me derbas jî kiriye. Mamosta gotina te ya dawî çi ye û tu stranekî jî ji me re dawiyê jî pêşkêş bikî. Temam. Gotina min dawî ez berî her kesî spasiya te dikim. Got ez bi xwendî programa xwe kirim bi rastî. Ev cara duwemîn got ez ji te bi hevdûr Belê mamosta her carekî ev cara duwemîn e jî bes ne cara dawî ye. Her carekî ku tu ji Ewropa werî û seredana me bikî. Gelekî tu man ha dizanî. Spas dikim ez jî pê xweşhal im. Dema ku ez bim mêvanê bernama te bi rastî ez rehetiya xwe jî bi te re dibînim. Dan û senda te xweş e, pirsê te xweş in, nerm in. Pêşî spasiya te dikim, spasiya kekê xwe Şivan li ser kontrola deng, duristkirina deng dikim. Mamosta me em negot em spasiya wî nakin. Na na em ê bikin zane xwe mer te zan ku dengê min xweş dike û wilo efektnê xweşik dide dengê min. Eger em wan nekin lîla zane dengê min xerab bike. Ez spasiya wî dikim, spasiya hemû kesê ku ev bername ana li ser sekinîne û alîkariya me dikin ku em karibin dengê xwe û li dengekî zelal bigihînin cemawerê xwe. Spasiya wan kesê ku dema xwe veqetandin û karîbûn em tehmûl kiribana di vê saetê li me guhdarî bikin. Spasiya hemû kesê ku li me guhdarî kir. Eger daxwaza hineka ji me pêk nanî bera li me bibûrin ji ber ku dema bernameyê tê naskirin saetekê duway saetê me re nikare ev qês daxwazî pêk bîne. Lê di pêşerojê de belkî bibe nesîb em daxwazê wan jî pêk bînin. Belê. Spas dikim ev gotina min û. Belê mamosta ez jî dixwazim gelekî spasiya te bikim. Ji ber ku tu çûyî Rojava bi rastî xelkê me yê Rojava te mandî dikin û her stranekî ku tu dengê te mandî dikin heta tu tê cem me ez naxwazim vêca gelekî te li ser em bijin programê mandî jî bikim ku te daxwaza me te daweta me te qebûl kir em jî gelekî spasiya te dikin bi rastî te jî stûdya me stûdya dengê hunerê stûdya Rêbaz te ronî daye û her carekî tu bê em bêjin wekî te destpêkê gotî mala te ye. Mala her hunermendekî kurd e jî ku her werin li vê derê amade bikin. Em gelekî keyfxweş dibin ku dibine mêvanê programa me û taybetî jî ku îro te stûdya me ronî da. Mamosta Zubêr Salih carek dî em pîrozbahiya te dikin û daxwaza serkeftinê û jiyanek xweş ji bo te dixwazin. Gelek spas ji bo te. Ez dixwazim niha tu stranekî amade bikî te ez xatiran ji bînera bixwazim. Belê strana dotma em xwestibûn. Belê dotma. Eger hez bikin ez dikarim vê bibêjim. Belê bila ew strane amade be. Guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz gelek spas ku hûn li me guhdarî û temaşe dikir. Ez daxwaza lêborînê ji we dikim. Kesên ku me daxwazên we bi cih neanîn ku dema me ne me re ne alîkar bû ez spasiya hevkarê xwe Şivan û Munîr jî dikim ku dema bêhtirî demjimêrekî me re bûn. Gelek spas ta xelekek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Sed car hawar, sed car ahîn, sed car dibêjim wayê. Dikim gazî û dikim nalîn, dotmam çima tu nayê. Sed car hawar, sed car ahîn, sed car dibêjim wayê. Dikim gazî û dikim nalîn dotmam çima tu nayê Navo giraz tena bînim dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tu nayê Nava giraz tena bînim dotmam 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 ê lê dotmam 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 ê dotmam ê çima tena yê. Sib sersal e, sib newroz e, nizam çişter diyar kim. Sib roja xelkê pîroz e, bêje çişter xelat kim. Sib sersal e sib Newroz e nizam çi ji te re diyar kim. Sib roja xelkê pîroz e bêje çi ji te re diyar kim. Dil û çava bi te re par kim dotmam dotmam dotmamê li dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê. Nava giras te nabînim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê. Derdê te jî zor gîran e di nava dil de pejmerda. Tî Leyla ye û hem Şîrînî tu Kurdistana Kurda. Derdê te jî zor gîran e di nava dil de pejmerda. Tî Leyla ye û hem Şîrînî tu Kurdistana Kurda. Çi çaxmê bigihên mirada dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê Nava giras te nabînim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê.